Hêvîdar silav ji bo te. Bi boneya 8 Adarê bêguman xebateke bê hempa li vê derê têye meşandin û amadekariyên ku têne kirin jî balê dikişîne li ser wê yekê ku wê bi pêşwaziyekî gelekî xurt bê pêşwazîkirin. Lê asayîşa jin li Kobanê di vî warî de xwedî kîjan gavê ye? Belê dema te jî xweş be Bîrîtan, ji xwe 8 Adarê roja xwedî derketina li keda jin, 8 Adarê roja em bêjin keddayîna û berxwedaniyekî mezin yên pêşengên jin ku ji bo parastina ax her wiha welatê xwe kedekî pir mezin dane. Ji xwe di nav rêze çalakiyên 8 Adarê de roja jin a cîhanî gelek xebatên em bêjin yên jin tên meşandin him di warê xelatkirina bajar de him di warê semînerdayîn de her wiha parastina em bêjin bajar û kolanên xwe ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn her wiha hêzên trafîkê yên jin dikarin em bêjin ji we re îro me dixwest em ragihînin ku bê rawestandin tevî zehmetiyên heyî tevî rewşa zivistanê ya sar hêzên ewlekariya hundirîn ya jin 24 saetan saetên xwe di nav tevgerekî pir mezin de ne ji bo ewlekariya bajar hem hem ji bo parastina tax û kolanên xwe niha ji bo hazretiyên 8 Adarê her wiha pêşwaziya 8 Adarê em dixwazin ji we re ragihînin yek rêveberiya hêzên ewlekariya hundirîn ya jin a Kantona Firatê Dicle Elî bi me re destpêkê silav ji te re em dixwazin 8 Adarê ji niha de ji te re pîroz bikin û hemû hevalên jin yên hêza ewlekariya hundirîn ji bona vê rojê hûn çi dibêjin we çiqas hazretiyên xwe kirine ji bona 8 Adarê. Silav û rê ji bo te hemû temaşanê me. Em wekî hêza ewlekariya hundirîn em destpêkê dibên 8 Adarê li Rêbertî pîroz be hemû hevalê jin yê çeperê şer de pîroz û bimbarek dikin hemû hevalê jin yê hêzê asayîşê jî hemû hevalê jin yê saziya de jî em pîroz û bimbarek dikin. Em wekî hêza ewlekariya hundirîn bi rastî yanî bê navber kar û xebatê me rixmê êrîşa dewleta Tirk li ser herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrî êrîş dike rixmê serma û zor û zehmetî wek hevalê jin dibînin dîsa bê navber em kar û xebatê xwe berdewam dikin ji bo ewleha bajarê me. Belê tiştekî din jî bêjim peyama Rêber Apo ya ku îsal ji bo hevalê jin şandiye çiqas coş û kelejana we îsal wê hûn ê bi çi xweşî vê rojê pîroz bikin? Bi rastî ji bo peyama seroketî bi rastî bi coşekî germ wek taybet ji bo hevalê jin coşa germ yanî em wek hevalê jin bi rastî em nizam çi bêjin ji bo rêbertî em dibên demê pêş salê pêş de rêbertî fîzîkî nav me de be wê rewşa tevahî cîhanê hîn rewşa zêde herî baş bibe. Belê tiştekî din jî dewriyên we hîsal wê bi çi rengî bine roja 8 Adarê tedbîrgirtin ji bo parastin him jî ewlehiya bajar. Heya demê niha de jî rewşa me tê de ji bo taybet ji bo Kobanê ji bo rewşa em tê de rewşa rixmê êrîşa dewleta Tirk li ser seranserî taybet ji bo Kobanê dike rixmê vî tiştî hevalê jin 24 saeta nuqtê xwe hebûn di nav bajar de ji bo 8 Adarê jî me hazretê xwe kiriye ji bo ewleha bajêr ji bo 8 Adarê şahiya wê selametî derbas bibe. Hêviyên we yên sala nû ji bo him Newrozê 21 Adarê him jî sala ku were 8 Adarê hêviyê we çi ne wekî jin di hêza ewlekariya hundirîn de? Em dibên hîn hevalê jin di sazê me de hîn xort bibin, rolê xwe zêde hebin ji ber ku berê jinê rola xwe tune bû. Tim zihniyeta xwe bes demê pêş hêviyê me jî bi hemû jinan heye tevlî saziyê me bibin. Hêjmarê jina di sazê de hîn zêde bibin. Ji bo 21 Azarê cejna Newrozê jî em dîsa pîroz dikin. Em dibên hevalê jin wek hêza ewlekariya hundirîn wê kar û xebatê me hîn zêde bibe ji bo ewlehiya me ji bo cejna Newrozê bi selametî û derbas bibe. Gelek spas ji bona we, gelek spas ji bona keda we. Belê temaşevanên hêja wekî ku we bi xwe dîtî hazretiyên sala îsal cudatirî her salên din e bi peyama Rêber Apo bi kêfxweşiya îsal ku hevalên jin xwe jê re hazir kirine ji bo 8 Adarê roja jin a cîhanî him jî 21 Adarê şahiya mezin pîrozbahiya mezin ji bona wê jî beriya du rojan Kongreya Star ya Kantona Firatê jî hevalên jin yên hêzên ewlekariya hundirîn xelat kirin. Gulîlk diyarî wan kirin li ser hacizan. Em dikarin bêjin bê navber 24 saetan tevahî saziyên jin di nav tevgerekî pir mezin de ne, bi dilekî mezin hîsal wê vê rojê bixemlînin û pîroz bikin. Gelek spas ki nûçegihana me Hêvîdar Heranî ku bi vî awayî tekarîbû agahiyan di warî xebatên asayîşa jin de bi boneya heştê Adarê li gel me parve kir. Gelek spas. Maliya.